Dest pê kir. Te bijî yek du sê dest pê kir. Navêjî. Silav Silav rê seval nêja. Ê jiyan kara bi vîdeoyekî gelek xweş va, gelek balkêş va hatim li ser ekranê we. Na, bi reklamekî gelek xweş va hatim li ser ekranê we. Belê, ev vîdeo reklam e. Hevalê nêja par van çaxe ez çûm Xinûsê û min bang li karsazê Xinûsê kir yanî îşa demê Xinûsê kir. Ya min got heyran, qurban, ka çi îşê we heye li Stenbolê, li Enqerê, li Îzmîrê? Vegerin welatê xwe û xwediyê Albay ya pir Serdar Albay vegere Xinûsê. Li Xinûsê projekî, hevala pij min, li Erzurumê projeyekî da destpêkirin û bi rastî gelekî serkeftî ye. Bi zimanê me Xinûsê ava wellahî super e. Ev proje anaka vîdeo hûn pij min dibînin, ev proje anaka li Xinûsê ye. Zanîn ku derê ew xestexana berê heye li ser rêya wî ye. Nêzîkî çarşê ye û gelek xweş e. Proja li Xinûsê 32 daîre û du dikan e ev proje û li Erzurumê jî 42 daîre û du dikan e. Anaka li benda firotanê ye. Hevalê nija hûn dizanin malbatê me gelek qelebalix in yaw hene hene dê heft zarê wan hene. Ê bavê min jî şeş zarê wî hene. Xwedê kêmasî wan nede. Ji bo malbatê qelebalix pir baş e. Him lûks hûn ji xwe dibînin û him jî fire ye. Gor her malbatê he du du artı yek yanî du ode salonekî, sê ode salonekî, çar ode salonekî. Heval hêja hûn dizanin Xinûsa me cî erdhejê ye û min ji albay yapim pirs kir. Min got gelo we ya çawa çêkiriye? Hemû evraqê xwe revî min kirin. Hemû evraqê wan fermî ye. Ji bo erdhejê gelekî saxlem çêkirine ji bo wiyaka ez bi taybetî sipas dikim. Hevalê hêja min ji birêz Serdar Albay pirs kir. Eva çend sal e di ser vî piyasayê dixebitim nav înşaatê dayî? Got eva donzdeh sal e ez di ser vî piyasayê dixebitim. Ew law donzdeh sal emrekî ye. Tecrûbekî gelekî baş e ji bo vî karê donzdeh sal. Û dibêje ev proje qediya em ê projeyekî daha mezin va xizmeta gelê xwe bikin. Ev proja tenê destpêk bû. Albay Yapı eva donzdeh sal e li ser vî sektorê dixebitin û bi taybetî li Îzmîrê dixebitin. Ev proje hanê jî li Îzmîrê ye. Gelo dayrekî ji vir nade min? Hevalê hêja ev proje hindik maye ku biqede, Xinûs, Tekman, Qereçoban, Qereyazî ji him ji bo Erzurumê him ji bo Xinûsê û Kurdê me li Ewropa. Dema hûn havîna tênê hûn dikarin ji xwe re li vir xaniya bigirin. Li Antalyayê yazlixa dikirin werin li Xinûsê bikirin. Hûn dibînin proje Îzmîrê çawa ye a Xinûsê jî ji wî baştir e. Kî dixwaze van dayra bikire hem li Xinûsê hem li Erzurumê dayre an jî dikan. Dikare bi albê yê pira bikeve têkiliyê. Ez rûpela wan a Instagramê datim ser vîdeoyê û hejmara wan jî datim ser vîdeoyê. Navnîşana wan jî datim binê vîdeoyê. Tey di vîdeokê de dibêje anlatmaya gerek yok. Wellahî anlatmaya gerek yok. Xinûs cigî piçûk e, herin bi xwe jî bibînin. Bazara xwe bikin û bibin xwediyê xanî, bibin xwediyê mal, bibin xwediyê dikan. Ez ji bo Alba Yapı serkeftin dixwazim, em li benda xebatê we yî nû ne, Xinûs li benda xebatê we yî nû ye. Heya vîdeokî dinê yan jî heya reklamekî dinê bimînin xêr û xweşî de.